Li balê Endonezya di hilcivîna aboriyên herî mezin yên cîhanê G20 mijdarê de Amerîka, Japonya û endamên mayî yên G7 yên welatên pîşesazî. Endonezyarê hevkariya veguhestina enerjiya dadmend ragihandin. Hevkariya bi Endonezyarê alîkariya welatê çaran ya herî qerebalix ya cîhanê dike ku derbasî enerjiya paqij bibe. Wezîra Darayiya Endonezya pêşvaziya vê hevkariya nû dike. Because Indonesia is going to be an economy. Aboriya Endonezya vê mezînbûna xwe bidomîne û pêwîstiya vê ya enerjiyê bêguman vê zêde bibe. Endonezya xwedî gelek çavkaniyên enerjiyê ye li heya niha jî em komirê wek çavkaniya enerjiya serekî bikartînin. Jingeh Paris pêşbînî dikin ku ji sedî 85 elektrîka Endonezya ji stomeniyên fosîl bi piranî jî ji komirê tê. Hevkariya nû armanc dike ku welat heya sala 2005 ber bi belavbûna sıfır ya safî ya gazên zarardar pêş ve biçe. Bilî vê yekê di hilcivîna jîngehê ya COP26 ya li Glasgow, Scotland di 2021 de Endonezya bo girtina santralên xwe yên komirê sala 2040 diyar kir. Aktivîstên jîngehê dibêjin ku ew pêşvaziya vê nêta baş dikin. Lê anniha Endonezya tewra nikare armancên jîngehê yên kindemî jî pêk bîne. Tahun 2025 ya, tinggal 3 tahun. Wek mînak ji 2025 ra tenê 3 sal maye. Armanc ew bû ku ji sedî 25 hilberîna enerjiyê ji çavkaniyên nûjenkirî pêk vere. Lê em hîn jî pi salan e ku di heman astê da asê mane. Greenpeace hêvîdarê ku welatên G7 kudiravê peyda dikin ew ê zexta li ser Endonezya bidomînin ku ew armancên xwe pêk bîne. Karena Indonesia ini yang paling stabil. Endonezya li herêmê devleta herî serhişk e. Dema ku herkes karanîna komirê kêm dike, tenê Endonezya vê pirtir dike. Şîrovekar balê dikşînin ku projeyên binêsazî yên mezin yên Endonezya karanîna komirê zêde kiriye. Wek projeya trêna lezgîn ku mîna beşek înisiyatîfa kember û rê ji hêla Çînê ve hat finanse kirin. And it's a push and pull thing, right? Ew tiştek dehfandin û kişandinê ye. Rast e, lê têkbirina her tiştî pir nerealîst e. Di rastiyê da vê 10-20 sal dem hewce be. Ji ber ku lêçûnên veguhastinê hene û di nav wan salan da pêdiviye ku hûn ji nû ve berhemkariyê bikin, ku tenê benzînxaneya xwe ya heyî bixebitîn, ku lêçûnan bidin. Hevkariya enerjiyê ya ku nû hatiye ragihandin bi fonên giştî û taybet ew ê 20 milyar dolarê pêşkeş bike ku alîkariya veguhestinê bike û pîşgiriya enerjiya nû jen bi kêr bike û hevdem bandora veguhestinê ya ser cîvakên herêmî jî hevseng bike. Ji bo Yunus Salim, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.